Haydê Xwedê Teala dibê ey îbadê min tu tirs li ser we nîne û kul û derd û huzn jî ji we re nînin. Kîjan îbadê min? Evanê ku îman û bawerî bi ayetê min anîne û bûne misliman yanî teslîm bûne. Xwedê Teala ji wan re dibêje udxulul cennete de têkevine cennetê de entum we ezwacukum win û pîrekê xwe têkevine cennetê de û tuhberûn bi kêfxweşî bi dilşayî û bi eşq û şewq û bi mizgînî têkevine cennetê de win û tevlî pîrekê xwe tê bikevine cennetê de. Erê yan jî Mesela ji jinê re dibêje jina ku ehlê cennet tu û mêrê xwe. Yan ji ji mêr re tu û jina xwe hene cennetê de. Yanî wexta ku jin û mêr her du ehlê îmanê bin, jin û mêr her du ehlê îmanê bin, her du bi hev re wê hene cennetê, wê her du jî bi hev re wê di cennetê de jî ew jin û mêrantiya wa Berdewam dike heta hetayê. Yanî ava ku li vê dinyayê zewcandî bê jina kê ya jin û mêr di vê dinyayê de jin û mêrê hev eynî li axiretê jî di cenetê de jî dîsa jin û mêrê hev in û ew pîreka wî ye vê dinyayê piştî ku ehlê îmanê ya ku ava çû cenetê ew jî tevlî zilamê xwe Ew dibê ji pîrekê cenetê bi qîmettir û xweşiktir û spehîtir yanî dibê sereka wan horiyê cenetê. Ji xênî vê pîreka wî ye vê dinyayê Xwedê Teala pîrekê ku di cenetê de hazir kirine ku ji wan re dibê hûrul eyn pîrek ne wilo ne ku çavê wana reşayiya çavê wan tam reş e û çavê wan agir in. Hûrul eyn maneya wê ev e. Hûrul eyn yanî çavê wan a reşayiya çavê wan tam reş e û çavê wan gir in. Spehîtayiya vana Xwedê Teala bi Ji xwe got çêkiriye îdî ev pîrekê dinyayê ehlê îmanê evana ji horiya jî bi qîmettir û xweşiktir û spehîtir dibin. Yutafu alî îdî hinekî behsa cenetê Xwedê Teala behsa cenetê dike. Yutafu aleyhim bi sihafin min zehebin we ekwabin. Wê melaîketê ku xizmetê ji wan re dikin bi hinek sênî Bi hinek firaxê ji zêrî û hinek qedahê bêçimbil her tim wilo li ber wa digerênin. Melaîket xizmeta ehlê cenetê di cenetê de xizmetê ji ehlê cenetê re dikin. Û ji xeynî melaîketa zarok ne ku di cenetê de Xwedê Teala zarokê cenetê ne. Ji xeynî zarokê ehlê dinyayê, ji xeynî zarokê ku beriya balixbûnê miribê, zarok ne dî di cenetê de hene. Evana jî xizmetê ji ehlê cenetê re dikin wê li ber wa bigerin bi hinek sênî û firaxê zêrî û bi wan qedahê bê çimbil. Ha weke vê qedahê. Mesela ew qedah çimbilê wê nîne. Çimbil. Mesela ev galon çimbilê wî heye. Tu dirajê vî galonkî çimbilê wî ya. Ê wate got bazê di vî galonkî de avê vexwim her tim têra ji vê dirê çimbil ev e ev der tê avê vê dê vexwî. Lê wexta got çimbil nebê hema te ku der xwest tê avê bi wê dê vexwî. Û cenetê de jî mesela dilê dilê te çû avê gava av ji te re hat ne kêm tê ne zêde tê. Bi îhtiyacîya te bi çiqasî heye wil qas tê. Ne weke dinyayê, mesela niha stîm ez ê bê ka avekê bênim. Wê avekê bênê yan wê hindik werê yan wê zêde werê. Ev qedeha ez ê vexwim mêzan hinek ji ber min ma. Ava nexweş e. Yan min vexwar têr nevexwar ez ê bê ka yeke dî jî bênim. Min dîsa nexweş e. Xweşî ew e ne kêm ne zêde. Di dilê te de çilo derbas bû? Gote got ez avê dixwazim dilê te de av derbas bû otomatîkmen av li ber te ye. Dilê te kîjan team û fêkî xwest bi dest xwe re hazir e. Ne weke yê vê dinyayê bi te'b nîne. Mesela niha dilê me çi dixwazê fêkiyekî dixwazê, teamekî dixwazê, hejîra dixwazê. Ha niha vê saetê dilê min hejîra dixwazê. Ê av deka heta bibe hejîr li çolê ne. Yan li derve ne. Ê deka vê reşê Ê ez ê çawa herim? Heta bibê sibe ez ê rajim firaxa xwe, sevîka xwe, ez ê herime çolê, xir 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 di wê germê de ez ê herime çolê. Ez ê herime serê darê. Wê te'bê ez ê biçinim bikime sevîkê de û ez ê dîsa bênim. Di wê germê de ez ê inime malê. Heta te yek dokek te danî ber xwe te xwar. Têkê dolabê de piştî qedereke dî dîsa ka here ji dolabê bêne û ka here bibe û here bêne min bi te'ba. Lê di cenetê de gava dilê te tiştek xwest bi dest xwe re otomatîk hazir e. Bi dest xwe re otomatîkmen hazir e, ne kêm ne zêde. Ewqa xanî û qesr û qonaxê go hene, dilê te kîjan qesr û qonaxa te xwest go te herê tê de tê min otomatîkmen tê xwe li wê dirê bînî. Tîl qata me de hezarî go te xwest dakevê tê mêzên û go otomatîkmen tu li erdê yî. Gava te xwest te herê qata banî tê mêzên û go va tîl gurî. A wilo yanî xweşiya cenetê em nikarin behs bikin hengî yanî Xweşiya wê heye. Kinê wê em kanin vê bêjin weke ku Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje di cennetê de tiştine wilo hene ku ne çava dîtî, ne guha bihîstiya û ne tiştê wilo hatine ser xeyala însanî jî. Yanî însan bîra tiştê wilo jî nebiriya. Ana di vê dinyayê de gelek tişt hene hene lê hê me bi çavan nedîtiye. Ya me bi çava dîtiya, me bi çava nedîtiya lê me bihîstiya. Lê tiştine hene bi çava jî me nedîtiya, me bi guha jî nebihîstiya lê me wek arê xeyal bike. Ya tu bê ha tiştekî hal û hebane. Meze di dinyayê de hê tiştê wilo nîn jî. Tiştekî ku niha di dinyayê de nebê. Ne te dîtiye û ne te bihîstiye jî lê tê dikarê xeyal bikê. Tu bê ya wiha tiştekî hal û jî çêbûbana, xwezî tiştekî hal û jî hebana lê hê tiştê wilo çênebûwa. Haydî di cenetê de tiştê wilo hene, Xwe Teala hazir kirine ji ebdê xwe yî bawermend re ku xeyala wa tişta jî nikarin bikin. Yanî xeyal jî nekirina. Tiştê wilo nehatiye ser qelbê wa di dinyayê de. Ka êdî yanî em ê halo bêjin weke suprîz. Yani tiştekî wilo ye ku nayê ber xeyala însanan. Ve fîha di cennetê de heye ma teştehîhil enfusu ve telezzul a'yunu çiqa tiştê ku nefsa we bixwazê îştah îştaha we her yê de û çavê we pê lezzetê bibînê çavê we pê kêfxweş bibê hema tişta ku dilê we xwest tê de heye çavê we bi çi xweş bibê bi çi lezzetê bistênê tê de heye. Yanî çav bi çi xweş bibe, çav bi çi lezetê bistênê tê de heye. Tişta ku lezeta ku nefs dixwaze û tiştine hene lezeta çava ye ku gava çav lê dimêzênê pê kêfxweş dibe. Çav lê dimêzênê pê xwe. Mesela niha tu bi çav bax û baxçeyekî kulîlk û wan tu dikevê çavê te pê kêfxweş dibe. Newilo tiştekî xweşik û spehî tu lê dimêzênê yan ne illa xweşî ne ew e ku tu bixwê, tu vexwê yan tu li xwe kê. Mêzandin bi xwe mesela yek xanîkî xwe çêkiriye li xaniyê xwe dimêzênê bi wî xaniyê xwe kêfxweş dibe. Erebeke nû standiye li ereba xwe dimêzênê bi ereba xwe kêfxweş dibe. Telefonek standiye telefona xwe hê nû standiye li telefona xwe lê dimêzênê pê kêfxweş dibe yanî ha wilo çavê wî pê kêfxweş dibe. Mesela dê û bav li zarokê xwe dimêzênin roniya çava pê kêfxweş dibin. Ne wilo yanî lezzetekê pê distênin. Ha çiqa tiştê ku nefsa wa îştah bike bixwazê û çavê wa pê lezzetê bistênê hemû tê de heye. Wa entum fîha xalîdûn. Û hûn ê tê de ebedil ebedê hûn ê tê de bimînin. Heta hetayê hûn ê tê de bimînin. Ji xwe xweşiya cenetê ew e ku ebedul ebed tê de werê wê tê de bimînê. Ew ceneta ku wê dawî lê werê xweşiya wê cenetê nîne. Cenet çiqa xweş jî bê lê ku dawî û xilaseka wê hebe ew cenet bête'm e. Te'msar e. Te'm tê de nîne, xweşî tê de nîne. Û di cenetê de ji hemû tiştî jî xweştir dîtina cemala Xuda ye. Wê Xwe Teala xweşanî ebdê xwe yî bawermend bike di cenetê de. Lê belê dîsa ebdê wî heqîqeta wî fehm nakin. Yanî wê bibînin, wê Xwe Teala xweşanî wa bike, lê belê dîsa însan heqîqeta wî, mahiyeta wî fehm nake. Lê belê bi wê dîtinê jî wê kêfxweş bibin. Heta Rabbê alemê wê halo ji ebdê xwe re bêjî. Gelî îbadê min, ma min razî ne bi dana min. Ê vê belê ya Rabbî ma çima min razî ne min te tiştî wilo te daye min got te nedaye ti kesî. Ê vê ma tişta ji vê çêtir ez bidime wa. Ê vê ya Rabbî ma qey tişta ji vê çêtir heye? Ê vê belê Rabbê alemê gava êdî xweşanî wa kir. Êdî ev xweşanîkirin, dîtina cemala Xuda êdî ji hemû tiştî, ji hemû tiştî xweşiktir û lezzettir û spehîtir e.